şaxê sêva dixiste erdê ji bo ku şîn bibin û fêkiyan bidin. Rêzepirtûkên ji bo perwerda zarokan ji aliyê nivîskar Kerem û ve bawayekê şanûyê hatiye nivîsandin, bi navê çîrokên gulê ji weşanên J û J derketin. Ev ser ji bîst pirtûkan pêk tê û bi du zaravayên Kurdî, bi kurmancî û kurmanckî, ang û zazakî hatiye amadekirin û wergera zazakî jî Enver Yılmaz kiriye. Nivîskar Kerem û evsalên dirêjin xebatên li ser çand, huner û wêjeya Kurdî dike û wî beriya niha ji 5 pirtûkên zarokayên bi navê xewnên gulê ji di nav de gelek berhem afirandîne. Kerem û bi xebata xwe anûbal kişandiye ser giringiya rola perwerdekirina zarokan a ji bo pêşketin û jiyandina zimanê Kurdî û wiha got. Ev projeye bi rastî armancekî min hebû. Min got ez bikaribim wekî projeyekî em ji fonên Avrupa an sazî û dezgehekî cihekî amade bikim ku ez bikaribim van pirtûkan belkî 50,000 set belkî 100,000 set çap bikim û taybetî li metropolên Türkiye ji Edirne û Mêrsîn û İzmîr û Ankara û taybetî li Stenbolê bi rêya sazî û dezgehên Kurdan bi taybetî yên herêmî wekî der komeleyên herêmî bikaribin van pirtûkan bixin mala Kurdan da ku bigîşe ber destê zarokên Kurd. Armancekî min bi vî awayî hebû. Ev nêzîkî 2 sale belkî min bi dehan li deriyan xist. Bi dehan sazî û dezgeh û hevdîtin û vir dewir de lê mixabin ew rêyekî venebû ku ez bikaribim gelekî çap bikim, bi hezaran çap bikim û bê buha bê pere bixim mala Kurdan. Piştî vî sal û nîv 2 salî min biryarekî wiha da min got ez ê li gorî derfetê xwe çap bikim bê projeyê. Her wiha Kerem û ji ber polîtikayên bijaftinê yên li ser zimanê Kurdî jî dibêje ku rêzepirtûkên min cihekî pir piçûk digre. Ev tiştê ku em dikin belkî wekî dilopek avbek ku rê li ber asîmilasyona zimanê Kurdî bigire. Lê mixabin heta ev ziman nebe zimanê perwerdeyê, nebe zimanê bazarê, nebe zimanê ticaretê û taybetî di dibistanan da, di mekteban da ev ziman nêye axaftin û perwerdekirin zaravayê kurmancî jî û zaravayê zazekî jî mehkûmê mirinê ye. Nayê wê wateyê ku em nenivîsînin, em pirtûkan dernexin an em li ser vî kar û xebat nekin. Nivîskar Kerem û herî dawî jî xwînerên ku dixwazin xwe bigihînin van rêzepirtûkan cihê firotinê jî wiha tîne ziman. Hêjayî gotinê ye ku xwînerên bixwazin seta çîrokên gulê bikirin wekî diyarîkar postaleke ji 28 şexsiyetên Kurdên navdar ku 14 ji wan serçand û huner û muzîka Kurdî dixebitîne û 14 de jî li ser wêjeya Kurdî xebat kirîne têdayîn. Menbotanî Dengê Amerîka, Stenbol. Lê ji hemûyan girîngtir galê gulê li gund bû.